Li vî erdê ax û sor û zuha, wê hawirdoreke bi rengê şînkayî û ronahiyê were avakirin. Ev meydan li Girkê Legê ye. Şaredariya Gel a vî bajarî ji bo şîniyên vê deverê cihekî ji bo rûniştinê nû ava dike. Li vir wê cihê avjenî, xwaringeh, stadyom, lîstokên zarokan û baxçe were çêkirin. Ji vî cihî re erdek bi 20,000 metre çargoşe hatiye veqetandin. Projeya ku heyvekê dest bi lêkirina wê bûye, mezintirîn xebata şaredariyê di nava vê salê de ye. Taban me ev proje minesiqiya bajêr re jî nîqaş kir, heta minesiqiya bajêr jî me erîniya we anî û meclis li beledî me qerar tê de stand û ev proje wekî kooperatîfekî navberî me û rêveberiyê de heye. Ev proje jî heft sala neqeba me we de ew ê istismar bikin, piştî heft sala proje kamil teslîmî belediyê dibê. Ev jî ji bo xizmet û gel gelekî kêfxweş e ji pêkanîna vê projeyê. Elabê zaroka tê de hene, xwaringeh tê de heye, avjenî tê de heye, sala sporê tê de heye, wê dar wê werin tê de çandin. Her wekî din qêrkirina riyan jî projeyên sereke yên xebatên şaredariyan in ku her sal têne destpêkirin. Şaredariya Gel a bajarê Girkê Legê jî ji destpêka demsala havînê ve dest bi çêkirina riyan kiriye. Li gundewarên wê û kolanên di nava bajar de wê bi pîvana 4000 metre çargoşe rê werin ziftkirin. Halê hazir wan nîvê vê hejmarê bi dawî kirine. Projeyên ha 25 em pêk tînin di nava bajarê Girkê Legê de û gundewarê wê de jî taban zivit gundewara hate pêkanîn. 10,000 metre mukaeb zivit li bajar de. Li nava Girkê Legê de jî 4000 metre mukaeb zivit niha şirketa Cûdî eqd neqeba me wa de 4000 metre mukaeb pêk tîne. Ji destpêka salê de Şaredariya Girkê Legê projeyên xwe yên sala 2025an diyar kirin. Ji wan beşek mezin pêk anîne. Bi roj û şev û li ber pileya germê ya herî bilind dixebitin da ku soza dane gel bibin serî û hemû projeyan di nava salekê de pêk bînin.